Di beşê zûgotnok de jî bînerên hêja nûçeghana me Cûdî Elî zûgotnokek hilbijartiye. Ka bînin ser ekranên we û bi hev re binêrin bê kesên ku Cûdî ji wan pirs kiriye dikarîbûn li ser hev bibêjin an na. Dem baş temaşevanên hêja, îro jî zûgotinokek din me hazir kiriye. Zûgotinoka me jî ev e, 44 14 25 15. Em niha di nava kolanan de ne, taybet li taxa Hilîliyê. Li vê derê em ê bigerin. Kî rastî me werê em ê derbasî cem bibin û vê zûgotinoka xwe ji wan re bêjin ka ew çawa dibêjin. Me re bin. Roj baş. Baş sax çawa? Navê te çi ye? Celal. Tu ji kur tê? Ji xwe digerim. Îro dibistan te ne betlanê ji xwe digerim. Lê çiqas hez dikî? Gelkî. Ez ji te re zûgotinokekê bêjim. Zûgotin gotinên ku bi lez tên gotin. Ez binêm ka tu dikarî nikarî. Bêje 44 14 25 15. 44 14 25 15. Tamam. Îcar ji min re sê cara ser hev ecele bêje. 44 pa 44 15 44 14 25 15. 44 14 25 15. 44 pa 14 25 15. Saet xweş. Xweştir. Tamam werin cem te jî. Tu çawa yî? Hele. Ka tu dikarî ji me re bêjî 44 14 25 15 sê cara ser. 4 14 25 15 44 14 45 15 44 14 25 15. Ji te re. Temaşevanên hêja em ji xwe îro di nava taxê de taybet me destpêkê de ji got taxa Helîlî em herî zêde li vir rastî zaroka hatin. Çawa yî baş î? Baş im çawa? Te nanê xwe ji kur anî? Ji komînê. Komînê anî. Baş navê te bi xêr? Semanûr. Semanûr. Navê te xweş e. Semanûr ez ji te re gotinokekê bêjim tu ji wek min bêje gotinekê bêjim. Ka tu çawa dibêjî? Bêje 44 14 25 15. 44 14 25 15. Tamam baş e. Îcar tu dikarî ji min re sê cara ser hev bêjî? 44 14 25 15 44 14 25 15 44 14 25 15. Her bijî ji te re te gelekî xweş. Saet xweş. Taxê de herî zêde me zarok dîtin. Ji xwe hûn jî zanî îro betlaneyê roja şemiyê ye. Ji ber vê zarok di kolanê de gelekî hene. Tu çawa baş î? Baş im çawa yî? Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Fatma Zehra. Fatma Zehra serçavan. Fatma tu çend sal î? 11. 11. Baş. Dibistanê Kurdî dixwînî tirafa çendan î? A çara. Çara. Baş e. Tu Kurdî çawa yî baş î? Bi ekter şî bi ziman û zanyarî. Zanyarî gelekî baş e. Wanî bê tu jî hatî ez ê tiştekî niha ji te re bêjim gotinekê tu jî wek min bêje. Bêje 44 14 25 15. 44 14 25 15. Baş e. Te gelekî xweş got. Îcar tu karibî ji min re sê cara li ser hev bi lez bêjî. 44 14 25 15 44 14 25 15 44 14 25 15. Ji te re gelek spas. Sağ. Çawa yadê baş î? Baş sax bi Rebî. Çawan? Baş im sax bê. Ez gotinek ji te re bêjim, tu karibî wek me bêjî. Ez ê destpêkê ji te re hêdî bêjim. Piştre jî bi lez bêjim, tu karibî wek min lez bêjî. Bêje 44 14 25 15. 44 14 25 15. Tu karibî hinekî lez bêjî? 44 14 25 15. 44 14 25 15. 44 14 25 15. Saet te xweş bê. Hele hele ser çawa. Kemal cem yadê yadê tu çawa yî baş? Sax bi Xwedê ji te razî. Çawa ye? Hemdil, hemdillah tu sax bê Xwedê ji te razî. Nexweşî tune ne? Hemdillah, elhemdillah. Yadê va gotina niha weke ku hevala te jî gotiye. Bêje 44 14 25 15 bes bi lez bêje. 44 14 25 15 44 14 25 15 44 15 14 25 ez xeletîm. Ka. Ka bêj tu bêj de. Ez lez bêjim ya hêdî bê? Bêj mir bêj. 44 14 25 15. 44 14 25 15 44 14 25 15 44 14 25 15. Ji te re yadê. We ber ev gotinana bihîstine gotinên ku bi lez tên gotin. Em e bihîstine. Tu gotin cem te hene tu ji me re bêjî. Na walla ma zê bîr çi. Yani me ji bîr me xwe ji bîr kiriye la. We digot gelekî. E em e berê zanîbû tişta me bêjin ana em nizanin. Wallah me xwe ji bîr kiriye law. Xweş be. Xweştir ser çava. Çawa ye? Sağ baş. Sağ be başım. Rewşa te çawa ye? Baş sağ. Zarok çawa ne? İnşallah ne nexweş in. Ne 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 xweş. Elhamdülillah sabır. Ketî gelekî giran. Erê wala giran bis baş. Hadi ez ji te re gotinekê bêjim tu jî wek min bêje. Heger te karibû sê cara ser hev bêje. Bêje 44 14 25 15. 44 14 25 15 44 44 14 25 15 44 14 25 15. Te xweş be. Te xweştir. Temaşevanên hêja em dosya xwe li vê derê bi dawî dikin. Weke destpêkê de me ji we re got îro betlane bû gelek zarok di konanê de hebûn. Nîvê wan ji xwe zaroka got, hinek dayika jî ji me re bi awayekî xweş ev zûgotinoka me îro gotin.